Allah herkesi oy verdiği partinin lideriyle haşretsin. Bismillahirrahmanirrahim. Ve Allah Teala hemû kesî bi serokê wê partiya got raya xwe oya xwe daye da bi wî re heşir bike. Ji xwe wê wilo bê. Divê ez xwe ewlema got ez didima Tayyip Erdoğan yê AKP. Ez ê bêjim amîn got Allah Teala min wî re heşir bike. Ji xwe te pê re heşir bike. Lê bilê hemû partî tağûtin, tağût. Wê ji xwe re baş zaniba. Hemû partî ew ê gotti behsa wî AKP û Erdoğan her çiqa weke wayê dinê nebê qehrolsın şerîat jî, her çiqa li mêşker jî bê, rojî jî bigirê, weke bilbila, weke papagana Qur'anê bixwênê jî, ew jî pesnê layıklıkê û demokrasiyê dide û ji layıklık û demokrasiyê re xizmetê dike ya 20 salî wîne. Çerxa layıklıkê û demokrasiyê digerêne. Rabbi alemê çi dibêje? Divê me ji her ümmetekê re Resulek şiyandiye got ji we re bêje îbadet ji Allah tenê re bikin û xweş tağûta dûr bikin. Divê got xwe ji va partiyê siyasî teb tağûtin em xwe ji we dûr bikin. Dirat bê li vê derê bi çavê weke xelîfekî İslamê tilê dimêzênê tişekî zav xelet e. Tağût kînin ji ghayrî Allah Teala kî qanûn û nîzam û rêveberî û yûnetimeke dî qebûl bike ew tağût e. Aman A partî, B partî, C partî, kîjan partî dê bila bibe hemû jî weke hebin. Ferqa we ev e. Hinek jê eşkere eşkere dibê qehrolsın şerîat. Hinek jî eşkere eşkere nabe qehrolsın şerîat, nabe em layık û demokratê, komûnîstê, sosyalîstin em niyarê İslamê wilo nabêjin. Lê di neticê de demokrasiyê û layıklıkê ji insana re bi şekilekî qenc didine nîşandan. Ev 100 sala tişta got va partiyê eşkere eşkere weke CHP got bê ez Atatürkçî me û layık û demokratim, layıklık û demokrasî bi milletê Müslüman, bi alimê weke we, bi va terîqet û malayan neda qebûl kirin. 20 salî de vê AKP Erdoğan partiyê weke wayê bi navê İslamî dane qebûl kirin. Xizmeta got CHP ji layıklık û demokrasiyê re nekirî, ava nekirin. Deb ji we berdin, tağûtin.